Hêza me ya piştgiriyê ji virusa koronayê bihêztir e. Piştevanî nirxa herî bilind e. Êşa xwişk û birayên min, êşa min e. Di van rojên teng û tarî de em ê birînên xwe bi piştgiriyê derman bikin. Hikûmetê gelê me di van rojên tarî de bi tenê hiştiye. Lê em ê torên piştevaniyê ava bikin û nanê xwe bi malbatên xwe re parve bikin û piştgiriya xwe xurt bikin. Em dikarin bi alîkarî û piştgiriyê malbatan, gundan, kuçe û kolanan, tax û bajaran bi hevdû ve girêdin torekê piştevaniyê ava bikin. Ji bo ku kes mecbûr nemîne derkeve ji derve, bixebite û bi nexweşiyê bikeve, tu jî li malbatekê xwedî derkeve. Em yekin, yek mal û yek malbatin. Em ê van rojan bi piştgiriyê derbas bikin. Xwişk û birayên xwe nehêle hêviya wijdana dewletê tu lê xwedî derkeve. Hevmalî xweşhalî ye. Tu jî bibe hevmal, bike xweşhal. Ji bo alîkarî û piştgiriyê tu dikarî têkiliyê bi rêxistinên me yên bajar û navçeyan re deynî. Ji bo agahiyên zêdetir li malpera me binêre.